Silav û rojên ku hemiya baş hûn careke bi xêr hatin bo YouTube channelê min ev rike ez vîdeoyekê çekem ku çer berê min çênekiriye ew jî ev rike eynî ye by the way ez çi çûme şûlî û ez hatî me ve û min çi tişte wesa nexwariye û nûke wextê lunch ye yanî mabeyna firavînê de û têştê de di vî wextî de ez hez dikim tiştekî bixwim ku ne gele pê têr bim û nefsî wextî ne birsî bimînim yani tiştekî biçekê fayde bîtin ji ber jî ez ram xwe şofanê çêkim çend carekê jî ez şofanê çêdikim hîn piştî re min dikin ku ez çawa çêdikim ji ber ez nike bimkeme YouTube video da ku ev video bimînin û belkî jî hez bikin û faydekî jê bibînin. Tu şê hilbijêrî di qazaneka biçîk de çêke yan jî wekî min di axlewîkeka hosa biçîk de taban hem giva qorîkê di kurdî jî ser tabaxê de hazir in di gilaseka şîrîkê me tê de û sê çarekêt oats Okey, sanki min gotiye hingû ewilî tûpekê şîrî. Wisa. Pîçekê xulêgirî heta hema germ bîtin û piştîngê sê çarê girt her nefsî kopî yê şûfanê dike ser. Eger te bêt tu dê şêy pîçeka şekerê ke di nav şîrî de heta ku piçekê wisa tam şirîn bîtin bes ez bi xwe gele tişta şirîn nakim wisa ez bê şekir çêdikim rastî. Okey sonika şûfanê ew qezdan berî ku şûfanê bike bi ber nêvayê got. Nisbet şûfanê ku mir çend dikete te de ne îlla tu bêjî mesela glasaka şîrî sê çarî ket bê. Dîftet mîn ku te çend rûn dibêt û te dibêt çend bît yanî çe ev diyet hindê xeter nînin ew hilbijartin. Tu dê dîf xwe çêgê mesela ku te çawa dibêt. Ku te çend birsî. Pîçkeka pîçkeka darçînê jî tu şê bi xwe saf ke dibe û dîmayekê ji ve dî çêkenê do ku şikilê wê can bît. Evê jî dê her têk vedey. Eger hîn ewil care bi xwe vê çêkin ev biçe ku şekilê bikenê da hîn nebînin tamayê nexweş e. Ez im gençan gudem ku ew çi tişt e ez hez dikim bi xwe bikim. Me nav şofanê de da ku dilê min biçî tişt. Şofan bûm xwe ne geleka xweş e bes ez zanim geleka sehî ye faydeyê gelek e. Ji ber hindê jî ez hez dikim bi xwe şofanê çêkim û zîbzî bixwim da ku you know faydeyekî jê bînim û ne hema bes bîra mesela ku mirov meîde xwe tijî diket. Ew tiştê ku heb xwe yê pêtivî bi tinê şofan e û şîr. Eger te vê tiştekî gelek gelekî sîmpl û seriye bixwî. Bes eger tu hez kê bixwe piçekê wisa can kê de ku dilê te biçîtê ez hemî gava mewîja dikemê mewîjê zer strawberry yes ez min strawberry niha biba niza kurdî çi ne sêveka kesek pir tê tu û her wesa hindek gîs û bahîf hingû zaniye ve çi ez divê keme ser an jî keme di nav de biçekê û digel piçeka şekirê de xweş bît hîn şêpal va tişta hemiya nekenê bes ev e gelek xweş diyet. Nûke qedeka sêvê min spî kir û dosakî tîzîkê zirav zirav çêkem piştîngê dikeme ser şofanê. Wes ev rû hevxwe berî ez pê me ve. Ez çime dikanê min got xwe strawberry ayînim. Ev e raspberry ne ez bêjim. Strawberry nebûn, blueberry nebûn. Eynî ye ez direng çûm. Lêborîn be. Vêca hemû dî sêv û ev e kişmiş û çi dî û gîs û bahî belkî. Taban gele zehmet e mirov vîdeoyekê çêket mirov nêbitine bî. But it's okay. Çi nîne. Cewet malin wisa ye. Ez ê bara esmanî nîşan bidim. Serkenî çendê can e evro. Wow. Rastî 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 maşallah dûk gelek can bû. Okey ez bêjim bes e. Hêka tabaxê girim û dê êkser keme tirarkek. Okey nûke jî dê hêdî hêdî tiştê xwe keyne ser. Ya êkê û ya serekî şûfane. Piçeka şûfanê wisa dê bi xwe ke ser hem ya piçeke bû gelek bes min negirin destekî kamîra hate da upsî. Eh muhim. Ew êk çû. Step a duê eger tu heş kişmişa bikey lê bixwe kişmişa kê tê da. Ez şîna şekirê kişmişa dikim çimkî ez gelek heş şekirê şekir nakim. Saw kişmiş. Piştî hingî ev di bixwe can donî. Yani tu şema paviyete da. Adi ez hema tav me tê da heger ez çi tasîr û snap û vîdeoya çênekim. Ez bixwe an şofanê neşim bixwim an biyê gelek fêqê tê da bît. Sonuke jî va pir têt sêvê. Aha. Mhm. Mhm. Wisa. Wasa sêvê tê me tê de bîra min eplika ka tê de be. Kêkê sêvê ku me nerî çetirên medresê. Sa sêv jî çû tê de. Eger te divêt mesela ev pir te mezin in. Ez usually wa hîr dikim. Û şinîka wisa tav me ser xêrandin piçekê gîz û tişt wisa jî bixwid xirab nîne manê hîn zanin. Yek car bahî gele baş e mirov bixwid. Sawê jî wisa em dê hîlal xwe keyin du sê keka keyin ne tê de. Dawa jî bixwîn. Ez xwe gelek gelek heş bahî nakim rastî bes hema. Çimku sehî ne em di mihawlêkên we jî xwîn. Ev e haliyên şofana me ye ya ev bû. Ew tiştê ku vê şofanê gelek xweş diketin dûn e. Ya yekî fêqî ye, bi xêra fêqî ez gelekî dixwim. Ya duwê ez ê nîşan bidem. Ew jî ev vîyoye ye. Yes. Ev vîyoye. Tama hemî tişta xweş diket. Xwe çi bît mirov bixwtin. Okey nuke jî vîdeo min kî mayîk hat. Gele spas ez vî dikem hûn ku hejê kir bîtin û by the way ew rêka ku nuke min pê ew û tisyan jî şofan çêkirî ne rêka îla serekî yan jî bes sosa an wisa no şofanê tu diwasta çêkirî kî ku tu hez bikê tu hez kê tu şê gele fêqî bikê tu hez kê tu şê hînbînî bikê tu hez kê tu şê Mesela çi dibijne mireba tişt wisa bike te da hema her tiştê tu hejê bikey. Ku el te bike tu vê şofanê bixwî bixwe gelek bixwe çimku hemî zanî şofan bomba vîtamîna ye gele gele tiştê baş e te da û taybet ku gele mişkilet gel hindê hey ku blood sugar a tête xwarê oat perfect in bo hindê çimku mirovî têline têr wextekî dirêj. So spas ku min sekirê vê vîdeoyê jî û eger hin ku hejê kir ekîd giyo bitin. Hiç bîr nekin ku vê vîdeoyê like û her wisa subscribe bikin channelê min û çi dî li binî comment kin ka hûn ku hejê kiran ne û ka hûn ku dê vîdeo bêt ser çi bîtin. Gelek soz bin ku hemiya û ez gelek heşin ku hemiya dikim û dê em gele nêzîk ê ku dibîne be. Ciao.